هەفتەمێ قۆناغا یەکەم یا ڕێکەفتنا تورکی و ئەمریکا دەربارەی هەرێما ئارام یا کو بریارە لە بەشێکی ڕۆژئاوایە کوردستانê وەرە دامەزراندن تێ جیبجیکردن ئامادەکاریش بۆ دامەزراندنا ئەنجومەنên خۆجهî تێنەکردن دا ku li şûna Qesedê de cihêxwe bigirin. Jalê xwevejî opozisyona Sûriyê xwe amade kiriye diriya encûmenên xwecehî re cihêxwe di wê herêmê de bigirin. Di vê derbarê de berdevkê fermîyê bi navê Encûmenên Êl û Hozên Sûriyê Modar Hemed Esed di daxuyaniyekê de ji bo malpera Bas News ragihand ku opozisyona Sûriyê dê di wê herêmê de di rêya encûmenên xwecehî û rêveberî herwiha polîsên sivîl û beravaniya sivîl re bejdar bikin. Navborî serbar kir ku bêhtirî milyon û nîvek penaberên Sûriyê li Tirkiyê û herêmên dibin destê opozisyonê de dijîn. Ji kûka xwe ji wê herêmê ne û tu carî rewş aram nabe bê ku encûmenên xwecehî werin damizrandin û çalakvanên şûreşê têde bejdar bibin. Naxasimên ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê, Cerablos, Bab û Raî û Xendora herwiha kampên Bakurê Sûriyê dimînin. Modar Esed balkişan ser ku ew dixwazin hêviyên gelê Sûriyê di vegera aram ji derbeder û penaberan re pêk were. Di heman demê de bikin çareseriyeke siyasî giştî û biryarên navdewletî 2254 û 2218 û Cinêvê were cîbicîkirin. Herwiha di vê yepekê beravaniya gelerî ya ser bi rejima Sûriyê ve û çekdarên Îranî û Iraqî û Lubnanî û Rûsî werin ji nav birin. Ku ew yek jî daxwazên gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe ji Ereb û Kurd û Siryan û Aşûrî û Êzîdiyan e. Da ku dubara Sûriyê ava bikin û penaber vegerin ser mal û milkên xwe. Jalê xwe ve fermandarê giştî yê Qesedê Mezlûm Kobanê ragihandibû ku li ser herêma aram bi kurahiya 5-14 kîlometran pejrandine. Hevdîtin navbera wan û Tirkiyê de da ku pirsgirêkan çareser bikin berdewam in. Herwiha herêma aram dê li ser qonaxan were damizrandin ku ya yekem li jê serêkaniyê ta girê spî û ya duyem dê Kobanê û Qamişlo û Dêrikê li xwe bigire. Mezlûm Kobanê tekez kir ku şêniyên herêmê dê wê herêmê birêve bibin û encûmenên leşkerî hatine damizrandin û amade ne da ku li şûna Qesedê de cihêxwe bigirin. Herêma aram hîn jî nediyar e ku çawaniya damizrandina wê dê bi çi şêweyî û awayî be. Lê berekeftina Amerîkî û Tirkî rihetiyek li ba şêniyên Rojavayê Kurdistanê çêkir ku êdî sînaroya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê dubara nabe û operasyona leşkerî dûr e ku were pêk anîn.